Temaşevanên hêja êvar baş ne li Hewlêrê me li Almanya li bajarê Kölnê me. Li vê derê sibe Newrozeke gelekî mezin tê pîrozkirin. Rûdaw li vê derê ye. Li vir em ê dîbêteke rêk û pêk çêkin. Em ê li vir di vê dîbêtê de pêşeroja Rojavayê Kurdistanê gotûbêj bikin. Pêşeroja Kurdên ku li Sûriyê dimînin gotûbêj bikin. Bêguman heta niha ne diyar e ka sîstema nû, rejîma nû ya Sûriyê ji bo Kurdan çi plan dike, Kurd ji bo xwe çi plan dikin. Bi rastî ev mijarên gotûbêjê ne. Nêzîkî saetekê em ê li gel hev bin. Li vir li kêleka Rayînê em vê dîbêtê bi awayekî zindî ji we re pêşkêş dikin. Koln bêguman bajarekî xweş e. Hewa jî keş û hewa jî li vir gelekî yanî xweş e, germ e, serma tune, ba tune, baran tune. Sibe jî ez bawer dikim wê Newroz li vir were yanî wê bi dehhezaran kes di Newrozê de beşdar bibin. Vê babetê, vê mijarê em ê li gel kê gotûbêj bikin? Kesên bi bandor in di nava civaka Kurd de li Almanya dibînin. Gotina wan bêguman tesîra wê gelekî heye. Kî ne yên ku em li vir mîvanê min yên vê dîbêtê ne? Jixwe ev yekemîn dîbêt e ku ez li Almanya vê bi rastî me gelek program û bulten ji vir pêşkêş kirine lê yekemîn dîbêta min e ku li vir ji we re pêşkêş dikim. Xanim Seyran Papo parlamenterê Schleswig Holstein Kurd e, Kurd e herêma Ses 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 1 2 3 4 5 ses 1 2 3 4 5 ses 1 2 3 4 5 Parlamenterê Federal yê Almanyayê, endamê Parlamena Federal yê Almanyayê Mehmet Tanrîverdî cîgirê Serokê Civaka Kurd ku di nava Kurdan di nava Alman de Almanya de weke Kurdische Gemeinde tê naskirin. Saziyeke lobî ya gelekî xurt e bi rastî li li Almanya. Siyasetmedarê Kurd Akif Hesen e koordînatorê Newroza ku wê sibe were pîrozkirin. Mezintirîn Newroz tê hesibandin. Bi dehhezaran Kurdan xwe ji vê Newrozê re hazir kirine. Sibe saet 10 saet 12 Newroz li vir dest pê dike. Em ê jî Rûdaw Romala wê Newrozê dike serî heta dawiyê. Jiyan Omer endamê Parlemana Berlînê ye, xelkê Qamişlo ye. Hûn hemû bi xêr hatin. Pirsgirêka me ya ziman tune berî ku em werin vê dîbêtê Kek Qasim digot eceb e Almanî be çawa ye? Min got Qasim tu xelkê Zaxoyî. Kurdiya te ji ya min baştir e. Ji bo çi em ê vê dîbêtê bi Almanî çêkin em ê bi Kurmancî çêkin ne? Tu teng bûyî? Kek Qasim te teng bûyî gotinê Almanî bavêje nav. Hemû kes bi Kurdî baş dixe. Mesela Kek Mehmet Tanrîverdî bi xwe xelkê Sûrekê ye. Zimanê wî dayikê diyalekta wî Zazakî ye yan jî Dimilkî lê Kurmancî maşallah ew qas xweş diaxife qet pirsgirêkê wî tune. Kek Akif xelkê Dêrîkê ye. Jiyan ji Qamişlo ye. Ji xwe re hesab bikin yanî me çi tiştekî xweş amade kiriye. Çi tiştê mezin ku derê hebin Rûdaw li wê derê ye yanî. Ji ber wê yekê jî em hatin vê Newroza sibê dest pê dike romal bikin. Kek Akif ji te dest pê bikim. Destûrek hate nivîsandin ji bo Sûriyê. Yanî ev destûra her çiqas hikûmeta nû dibêje katiye, mueqet e lê pênc salan ev destûr dimîne. Min hemû madeyên wê destûrê xwendin. Min tiştek tiştekî ku ku Kurd Kurdan tê de diyar bike nedît bi rastî. Tu vê destûrê çawa dibînî? Eger ez bêjim pêkenok, pêkenok wê baştir be yanî. Ji bo me Kurda pêkenok e, ji bo Dirziya pêkenok e, ji bo Elewiya pêkenok e, ji bo hemû kêmnetew û kêmolan pêkenok e. Yanî destûr wekî ne destûr e, kaş e mirov jê re bêje destûr. Destûrekî ku hemû pêkatiyên dî dide aliyekê. Ez bawer dikim şaş dest pê kirine. Yek bawer dikine ku hîn miletê Kurd ew miletê berê ye yê ku ne şiyar e, yê ku raza ye, yê ku tu dikarî hinekî hîlena lê bikî, vir de bidî, wir de bidî derbas bibe. Lê ema vê carê derbas nabe. Newrozê niha li Ewropa, seranserê Ewropa yan jî bi giranî jî li Almanya meselen têne lidarxistin, milet diherike qadên Newrozê. Dide nîşandan ku hirsek û kîneke mezin di dilê gelê Kurd de heye. Ji bo vê yekê gelê Kurd yanî ne ew gelê Kurdê razayî ye, ew gelê Kurdê ku hema tu bêjî çê ew bêje amîn. Yanî vê carê nabêje a min ji bo vê yekê ev destûr di vê destûrê de tiştek tune ne, tiştek. Destpêkê de çend gotinên xweş, çend gotinên hingivîn, çend gotinên şirîn wisa gotin ku mafê yanî kurdayên destûrî û tiştê wisa gotin. Heyfa xelkê hate ji bo wê hineka dawet girtin, govend girtin, ew gotin gotin vê carê tiştekê din e. Ez tiştekê bêjim weke kê dil bixwîn. Xewna me bû, xewna me bû rojeke wiha were. Yanî Rojeke wiha were zilm here. Lê zilmek çû, heger tu werî tu zilmekî dîtir li cihê wê de ava bikî Sûrî nabe Sûriye. Ti cat emrê xwe de nabe Sûrî. Ji bo vê yekê. Zilmeke Akif yanî Kurd weke zilmekê dibînin ji bo xwe? Zilme li Kurdan ev tiştê ku Sûrî niha dike? Na ez ji te re tiştekî bijim. Kesê ku mafê me qebûl neke bizanibe zilmê li me dike. Ev yek. Di du. Her wê pirs bikine mafê Kurda çi ne em birayê hevdu ne û mafê me em hemû hemwelatî ne. Wisa ne tiştek bêguman bê mane ye ku mirov tenê bije em hemwelatî ne. Lê ema em yek nasnama me nasnamekî cuda ye an na? Divê were fêmkirin yek. Yanî nasnameke dîrokek ya me heye, em li ser xaka xwe ne, xwedî çandek ya me heye, demekî nasnamek ya me ye netewî, nasnamek ya me ye çandî heye. Destpêkê de vê qebûl dikin an qebûl nakin? Heger qebûl dikine, divê di destûrê de qebûl bikine. Û ya dîtir jî divê mafê me yê çandî jî di destûrê de wene qebûlkirin. Ya sisê jî divê ewlekariya herêma me, herêma ku Kurd lê dimîne ne, yanî Kurdistana Rojavayê Rojavayê Kurdistanê ez bêjime, divê ewlekariya me, polîsên me polîsên Kurda bine wekî welatên Baska, wekî Katalonya, wekî heta wekî Bayern, Bayern, wekî Nordrhein-Westfalen, Polîsên Îttîhadî hebin jî lê dîsa polîsê dî hebin. Yanî ez dibêjime divê polîsên me bi xwe îdara me bikin. Ya dîtir jî warê aborî de yanî tiştek ji me re heye an tune ye. Yanî dewlemendiyê me wê weke berê werine dizîn an jî wê dewlemendiyê me werine parvekirin bi hikûmeta merkezî ve. Ji bo vê yekê Keke Dilbixwîn destûreke ji wê bêmanetir destûr tarîxa dinyayê de nehatine dîtin. Ez bawer dikim tu ji zarokekê jî pirs bikî bizanibe bixwîne wê lê bikene. Tenê lê bikene. Û ev kenê henê jî ev lîstika henê ev komedya henê jî li ser Kurdan re vê carê derbas nabe. Baş e. Kek Mihemed Tanrîverdî, hûn meselen saziyeke Kurdî ne pê danûstandinên we li gel yanî li gel saziyên mezin yên Almana hene we qet Ji Almana re gotiye ku ev tiştê li Sûriyê çêdibe niha neheqiyek e ji bo Kurdan? Belê me gelek cara gotiye yanê di îşqalkirina axa Rojavayên Kurdistanê de Afrîn hat bindestkirin Serêkaniyê û herêmên Kurdan gelek jiya me bi dehan zêdetir me Beyanên çapemeniyê me derxistine. Bi hevdîtinên dîplomasiyê de me gelek carî aniye zivan xelkê me bin tehda de ye, me alîkariya hûmanî xwestiye. Yani ev 14 salên dawiyê şerê Sûriyê navxwîyî de hûn zanin di herêmê Kurda de Alîkariya hûmanî ji Herêmê Kurdistanê re nehat kirin li Rojavayê Kurdistanê. Li di Herêmê Ereba re alîkarî dihat şandin lê Kurd bê alîkar bûn. Me alîkariya hûmanî, me polîtîk û aborî me gelek cara xwestiye li di parlamenta re, di berpirsyarên hikûmetê re me gelek cara aniye zivan. Û niha zî yanî piştî em bêjin ev dehê bû nîve piştî guhertina hilweşandina dîktatoriya Esad me gelek cara bal kişandiye ku ev îslamîstê ku îro hatine ser dewamiyê El Qaîde ne, qismek El Qaîde ne, hêzên îslamîst in bi bi sala ve ye dijî Kurda şer kirine bi alîkariya Tirkiyê me bal kişandiye ser wê. Ewropî Ewropî kek Mihemed biborîn Ewropî dizanin ku ev îslamîstên niha li ser desthilatê bi rastî her îslamîst in yanî ji ber ku ez dibînim weke mesela Ewropî wan dawet dikin meselen Şîbanî hate Brukselê tê Ewropa diçe wek Teamula ku Ewropî li gel wan dikin ne teamula terorîstan e bi rastî. Belê yanê Ewropayî ji ber ku alternatîfek din destê wan de nîne, ji ber ku bi alîkariya Tirkiyê Çolanî û grûba wê hatiye ser, hin îslamîstên xirab zî hene, em bêjin şirîgê vê hikûmetê ne, lê alîkariyek sozak niha dane, em bêjin soza alîkariya aborî bi şerta girê didin, ew gelek ji bo me girîng e. Wek tê zanin Fransa û Almanya wezîrê wan ên derveyî serdana Şamê kirin, berê vê heyvek û nîv mesajên baş dan ji bo Kurda, ji bo kesên wek Durziya û Elewiya bal kişandin ser rewşa wan. Ez hêvî dikim Kurd daxwazên xwe de net bin û yekîtiya yekrêziya Kurda xurt be. Û en kêmî federalî an zî autonomî bixwazin, mafê xwe yê çarenûsiyê bixwazin. Mijareke girîng e bi rastî. Em ê piştre werin ser vê ser wê yekê ka Kurd çi bikin. Kurd hêdî hêdî nêzîkî hev dibin ez dibêjim. Ji berê baştir nêzîkî nêzîkbûnek navbera aliyê Kurdî de heye. Ez ê werim pirsê ji parlamenterên Kurd bikim. Parlamenterên Kurd bi rastî weke lobiyekê ji bo Kurdan kar dikin yan kar nakin. Meselen ji ber ku çima ez dibêjim ez ji Kurdistanê têm temaşevanên hêja. Xelkê me yên ku li Kurdistanê dimîne bi çavekî mezin li siyasetmedarên Kurd temaşe dike yên ku di sazî û dezgehên Ewropa de ne. Çi endamên Parlemana Ewropî ne, çi jî endamên parlemanên yanî welatên Yekîtiya Ewropa ne. Meselen Almanya Seyran Xan endama parlemanê ye. Xelka Cizîrê ye min got. Seyran Xan dixwazim vê bizanibim bi rastî weke tê xwestin hûn bi rola xwe radibin ji bo ku piştgiriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bikin divê hûn çi bikin meselen? Wek ez dixwazim bînim ziman gelek xelkê me 2015an ji Rojava hatin li Almanyayê dema şerê DAIŞ'ê de Li Schleswig-Holstein herêma Esle li wir nîzikê 9000 xelkê me yê Rojava hatin cem me. Mixabin wek tê zanîn dema em behsa Kurda dikîne an wek Iraqiya tên naskirin an jî weke Sûrî tên naskirin an jî weke Tirka tên naskirin. Li Statîkê de zêdetir Kurd nayên nîşandan. Li bes gora dîtina me gelek xelkê me yê Rojava hatine û gelekî wa jî hîdî li vir yanî vê hikûm yanî vê dewletê jî pêş dixîne. Mesela gelek xelkê me yê Rojava hatine li herêma me de yanî xizmetê ji bo vê dewletê jî dikine. Yanî hem bi zanîngeha de ne û hem jî li alê aborî de xwe gelek pêş êxistine. Gora min ev însanên yê me yê Rojava jî yanî xelkê me yê Almanyayê ne. Yanî ev jî ji Almanyayê ne, ew jî heqê we heye zêdetir. Ji ber wê yekê divê em lobiya xwe yanî ji bo Kurdan hemiyan ama bi taybet ji bo Rojava Em zêdetir jî bikîne ji ber ku ev ji bo me gelek girîng in. Yanî hem Almanya pêş dixîne, hem welatên me pêş dixîne û hem jî ji bo me yanî yanî însanên Rojava hatîn bi rastî her tim dibêjime gelek gelek jî hatîne û gelek wek parlamenterên Kurd jî rastî jî gelek barê me jî gelek giran e. Yekemîn em hem siyaseta Almanî em dikîne yê duyemîn jî divê em xelkê xwe jî birînekîne. Wê alî de divê em divê em derî vekin. Me li herêma Schleswig-Holsteinê de me zimanê Kurdî me êxist fermî li zanîngeha de. Ew ew gavek gelek baş e. Xelkê me yê Rojava jî xwendekarê me jî hene ew jî tevir dibin. Gelek zîrek in. Kurd hemî zîrek in. Mesela xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê zîrek in li cihên din. Nizam li Almanyê zîrek in yan na. Jêhatî ne. Kek Kek jiyan yek ji wan e yanî kesên me behsa kesên zîrek dikin. Yani tişta em Çalak in yanî çalaktir in bi rastî. Rast e, gora statîkê jî em dibînin xelkê me yê Rojava bi taybet yê 2015 ji ber ku 2015 CDU bi derî ji xelkê Rojava re vekir em dibînine ku bi rastî jî hem dixwazine yanî bi her avayê xwe pêş dixînine ev ji bo me jî zengîniyekî gelek baş e û ji bo min wek kurdek jî ya dikarim bêjim me kurd bi rastî jî gelek ji hatîne. Ev ji bo me gelek gelek girîng e û em hêvî dikîne ku em zêdetir ji kîjan partî jî bê ez bawer im ne zêde muhim e. Tişta herî muhim mirov bikarê be ku mirov nasnama xwe ji ber ku milyonan kurd li Almanyayê dijîn. Em ê sibe jî bibîne ku ê milyonan kurda ê tevlî vê dê bibine. Divê em xweyê maf bin, xweyê îrade bin û bi rastî jî em dikarin bêjine ku em Em jî xweyî vê dewletê ne û heqê me jî heye. Rast e kek Qasim. Meselen tu endamê Parlemana Federalî, xelkê Zaxoyî, Kurdên Rojava pir ji Zaxo hez dikin. Yanî dema ku tên Zaxo pê nahesin ku çûne bajarekî din yanî cihekî din. Bi rastî ez dixwazim wisa me. Ez dema diçim Zaxo ez weke li Kobanê me. Yanî îns mirovê Zaxo jî gelek baş in di warî de weke hemû xelkên din yên Kurdistanê. Rola te gelekî girîng e. Endamê Parlemana Federalî yanî posta te girîng e bi rastî û pir bi başî behsa te tê kirin. Lê min xwest bizanibim divê çi bikin, hûn dikarin çi bikin ji bo Rojavayê Kurdistanê bi taybetî piştî ku ev desthilata Îslamî ya tundrew hate ser hukum. Meselen berî niha jî me got heta niha tu welatekî Ewropa, Amerîka, Rojava ji lîsta terorê dernexistine ji ber ku xistine bin çavan. Hûn dikarin çi bikin? Alîka gelek gelek memnûn û ew şûlê min ne bes şûlê min tunê ye. Ew em ferîq in gele mirov alîkarî min dikin ji ber muhîm e em hemû kurd bine êk. Ji kî ve tu tê, ji Îranê tê, ji Sûriye tê, Tirkiye tê, Iraqê, ji kî ve tu tê bêt em kurd em bêne êk û dengê xwe em bikine êk. Ji ber heker em dengê xwe em nekine êk, êk Alîkarî me nakitin. Û çi jî muhîm e, bil ewel em Elmanya em xwe em Elman in. Yanî dengê me ji Elmana têtin. Yanî vê dem sehkine Elmanya bil ewel, bel cara duwê çi cara çêna bitin tu ji bîr bikî ji kê ve tu tê. Yanî ez Kurd im. Wekî te gotî ez Zaxolî me û dengê Kurda vê dem parlamentê em mezin bikin. Sala 2022 me cara ewlîka jenosayda Yêdî de Parlamentê Federalê Elmanya me çêkir. Min gel parlamentariyê dî cara ewlîka tarîxê federalê Parlamentê Elmanya me grûpek çêkir. Bo hemiya partiya CDU, SPD, Partiya Çep û partiya me ya Kesk me me grûpek çêkir tarîxê ewlîka ku em çawa şên em dengê Kurda hîş master bikin Elmanya û Ewropa. Em nike bînin dengê Elmanya çend muhîm e Sûriye de. Wezîrê Elmanya Annalena Baerbock Eva cara duwê ev sala yê çûyî Sûriye yanî li Ewropa de dengê Kurda ser dengê wezîratê Keskê ya Elman a. Ji ber hindê jî me hêj şûl heye teb'an em hêj ne xilas bîne bes me tarîxê me heta nike me gele tiştê kirî. Kek Qasim ji siyaseta partiya xwe razî yî li hemberî çi li hemberî Sûrî? Çi jî li hemberî Kurdên Rojavayê Kurdistanê? Pitir her car çêdibitin. Her çêdibitin pitir. Bes çi mişkile ye? Mişkile tu li hikûmetê de tê danî, tu neşê dengê xwe tu nê her car dibkî dibkî êk. Ji ber heker tu li hikûmetê de tê tabî gel du partiyê dî dengê te ne bes yê te tenê ye. Dengê yê FDP belkî tiştek diye, dengê SPD yê Sosyal Demokrat dengek diye û vê tu wan hersê denga tu bikî êk. Min bi xwe bi xwe min gelek cara gel wezîrê Elmanya me axif gel Elenina Baerbock axif a bi xwe bi xwe şexsiyen pişt Kurdan e. Bes ew jî bêştin Qasim ez neşêm yanî ez net axivim bo partiya Keska ez axivim bo bo hikûmê Elmanya. Ji ber hindê teb'an her pitir her çêr bitin bêt em sehkine Tirkiye em sehkine hikûmînî Sûriye ji ber hindê yanî şûlê ji maye. Mesela weke çi maye kek Qasim? Mesela hûn dikarin bêhtir çi bikin? Nûke behsî Rojava yanî ser Rojava û ser Şûliye ser Sûriye vê dem zehkinê çawa em em bişên Kurd li hemî yanî komîteya li hikûmet nî Sûriye em çawa şên jinka em çawa şên Yêzidiya em çawa şên Filaha em dengê em dengê wan a vê hemî bibite ser hikûmê Sûriye de hikûma nî. Ji ber hindê jî ji ber hindê jî me me got yanî Elmanya me got û Ewropa jî me got em ê nûke 300 milyon euro em ê din Sûriye û em harîkarî wan bikin. Ew pere wê biçin ku ew Mesela baş ew ez bi rastî vê meraq dikim. Bi milyaran Ewropa. UN, çi zanim ew fondên Ewropî hene bi milyaran dane Tirkiyê, dane Urdunê, dane Libnanê, dane niha didine Sûriyê. Ez fêm nakim heta niha jî ew mileta feqîr birçî ye. Koçberên ku pere ji bo wan diçin pere bi dest wan nakevin. Hemû birçîn diçin parsê dikin dizanî. Ê baş e Ewropî ewqas pere didine Sûriyê wan sazî û wan dezgehan. Ew pere ku de diçin kontrol dikin bi rastî. Koktel bi xanim em nuke vêrê fêdem rastî baxivin. Em em rastî daxivin. Demokrasiya her car wext dibêtin. Demokratî wext dibêtin, demokratî şûl dibêtin, demokratî ne tiştek sehl e, ez ê tiştekê bêjim û vê tên bikin û xelas. Em ne diktator e. Û ji ber hindê jî teban em pora din bedivêt em sehkine şe'bê xwe xwe bi xwe jî. Korupsiyon yê hey, hindek hene alem diziya dikin, rastî yanî ew tiştê rastî ne bes. Gele gele muhîm e û ew vêtin bi tişte ser ew dê levelê ewlîka vêt em mirovêt biçîk ji bîr nakin. Em çi cara ji bîr nakin û çend euro bitin, çend sent bitin, milyon bin, milyar bin çe bitin vêt ewlîka ew biçine mirovêt biçîk, mirovêt feqîr, mirovêt ew bi xwe bi xwe ew pare lazim in û muhîm in. Baş e. Kak Jiyan, Mesela me behsa mîkrofonê tiştekê wiha bikin. Baştir e ku kî na cem jiyan be. Ew belkî dibêjin ê derhêner dibêje baştir e bê mîkrofonê kar bikin. Kak Jiyan, tu bi xwe aktîf di nava çalakiyan de mayî ji bo Rojavayê Kurdistanê. Tu wek koçber hatî Almanya, te çû zanîngeh xwest tu bibî tixtor, tu nebûyî tixtor yan jî te nexwest tu bibî tixtor, tu çûyî bûyî parlementer li Berlînê wek koçber hatî. Her kes dibe dixwaze bibe tixtor ne nizanim zarokên Kurd dibêje zarok mezin bû dibêje kurê min bibe tixtor naxwazin bibin tiştekî din. Tu niha parlamenterî ez dibînim tu çalakî. Annalena Baerbock wezîra derve ya Almanya çend caran behsa Kurdan kir. Lê ez nizanim ev wê çiqas dirêj bike. Yanî ji ber ku rewşa Kurdan kek Akîf behs kir. Rewşa Kurdan di xeterê de ye. Di metirsiyê de ye. Ne Sûrî behs dikin. Ne destûr behs dike. Ev kesên hatine ser hukum Kurdan qebûl nakin, Kurdan red dikin. Hûn wek parlamenterên Kurd, wek Partiya Keskan, wek Wezîra Derve ya Almanya Baerbock dikarin çawa Kurdan piştrast bikin ku em li pişt we ne, xeman nexwin? Êvar baş kak Dilbixwîn, îro jî 21 Adarê ez dixwazim Newroza gelê Kurdistanê û cîhanê jî pîroz bikim û ez hêvî dikim ev Newroz bibe Newroza aşîtiyê û Newroza ku miletê Kurd Mafê xwe bistênê li seraserê Kurdistanê. Bi rastî kak Dilbixwîn rewşa Sûrî ku tê re derbas bê krîzeke mezin bû. Tu dizanê 14 sala dirêj kir û ji beriya va 14 sala jî miletê Kurd miletekî bindest bû di Sûriye de. Ew zilma ku hebû li ser timamê miletê Sûriye li ser miletê Kurd jî hebû lê zêdetir jî miletê Kurd nasnama wî nebû. Nedihêliştin bi zimanê xwe biaxivê. Me weke kesê Di parleman de kar dikin, di va civaka Ewropî de aktîv in. Em her wiha didine xuyakirin ev zilma ku hatiye ser miletê Kurd kirin li seraserê Kurdistanê bi taybet li Rojava. Ez hêvî dikim rojek were ku Kurdê Rojava jî weke Kurdê Başûr bêhtir mafê xwe bistînin. Lê ez dibêjim Annalena Baerbock gava ku avêtiye weke Wezîra Derve ya Almanya gaveke pir mezin e. Yanî nebûye wezîrekî derve yê Ewropî li Sûriye, li Şamê li hemberî hikûmdara bêjê miletê Kurd divê bibine parçek ji hikûmetê. Divê mafê miletê Kurd were di destûrê de parastin. Ev yekem wextê ku Annalena Baerbock weke Wezîra Derve ya Almanya çû Şamê ev anî ziman. A di duwa Annalena Baerbock Ne bi navê xwe tenê diaxivî. Di serdana xwe ya yekem de got ku ez bi navê Yekîtiya Ewropa îro hatime vê derê. Bi navê Yekîtiya Ewropa ev gotinê hanê kirin. A sêyemîn, miletê Kurd îro ne weke miletê Kurd ji beriya 20 sala ye. Îro miletê Kurd çek di nav wa de hene, miletê Kurd kesin di nav wa de hene, şervan in, xûn rijandine, berevanî kirine. Ne bes wilo jî miletê Kurd Ew bûn ê ku tunderewê DAIŞ'ê binpê kirin. Ew bûn ê ku şer kirin. Ewropî vî tiştî dizanin ku bê miletê Kurd wê nekarî. Bikarîbane DAIŞ çil Sûriye çil Iraqê jî bin pêk bînin. Ji ber wilo. Baş e, biborîne kek jiyan. Ev dikare meselen Baerbock yan jî Almanya yan Ewropa dikarin pir Kurdan piştrast bikin ku ev helwesta me ne helwesteke demkî ye, em ê her li pişta we bin. Kurd dixwazin vê bizanibin. Ez dibêjim duh balyozxana Elmanî hate vekirin. Piştî 13 sala hatibû girtin. Armancek ji wa armancê vê balyozxanê ye ku Elmanya karê xwe li Sûriye bêhtir dijwar bike. Wê bêhtir zext li hikûmetê were kirin, wê bêhtir pirsgirêkê weke pirsgirêka Kurdî wê li wir were guftûgokirin. Ji ber wilo ez dibînim me gaveke pozîtîv e. Heke balyozxana Elmanî li wê derê kar bike. Lê kak Dilbixwîn gereke em jî weke Kurd em ne bes her dem bixwazin xelkê dî ji me re mafê me pêk bînin. Gelek partiyê siyasî di nav me de jî hene. Miletê Kurd weke min got gelek xûn rijandiye. Gereke em jî mafê xwe ji Şamê bistênin û li hemberî Ewropiya jî herdem bênine ziman. Ez nabînim bi rastî ev jî bila rexneke min li partiyê siyasî yê Kurdî bê. Min nedîtê ji wextê ku rejîma Esed ket li vê derê karekî aktîv li Ewropayê dikin. Ji beriya ku rejîma Esed bikevê kar dikirin ne gelek mezin bû lê ez bînim niha gereke bêhtir were karkirin. Em weke kesine parlamenter Em karê xwe li vir dikine herdem di perlemana de em pirsgirêka kurdî bêne ziman, mafê miletê kurd em bêne ziman û çand û kultura kurdî di Almanya de jî em biparêzin. Ev jî yek ji karê me ye ji ber ku gelek kes dixwazin ku li Almanya miletê kurd bêjin hûn bi zimanê tirkî diaxivin wextê ku hûn ji Kurdistana Bakur tên, hûn ji Rojava tên bi erebî biaxivin. Divê em kultur û çanda kurdî li vir jî zimanê wana biparêzin. Ev jî bareke li ser pişta me weke parlamenter. Tiştekî din min meraq kir bi rastî. Meselen ji gelek fraksiyonên cuda yanî fraksiyonên partiyên cuda hene di parlamanê de. Çi parlamanên herêman çi jî parlamana federal. Qet hûn fikirîne di nava xwe de jî bibin xwediyê helwesteke yekgirtî ji bo Kurdan yan ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê CDU hene, CSU hene, FDP nizanim ev partiyên din meselen Partiya Çep Die Linke heye, Partiyê Die Grüne heye, evana hemû ewqas hejmareke ne ne xerab ya parlamenterên Kurd heye. Çi herêmî çi jî federal. Hûn qet ti ti yekkirinek yan jî yekîtiyek navbera we de heye min xwest Kek Qasim vê. Heye Kek Qasim? Kek Qasim gava yekem avêt ji ber wilo dikarê. Ez dixwazim vê bizanibim bi rastî bira bira temaşevan jî vê yekê bizanibin ku parlamenterên Kurd bi ser her yek ji aliyê xwe ve kar nake yanî yanî heye ew tişta Kek Qasim? Gava yekem te avêt kirim. Di nava ez dixwazim bizanibim vê yekê. Bi hev re. Heta nuka nîne bes diaspora Kurda Elmanya em gelek gelek mezin in bes wextî Min dest pê kirî min gotî eve ez nuke eve çar sal e ez tê de me. Heta tu bê tê de heta tu şûlê xwe yê yê bikî li parlamentê ez bi xwe bi xwe ji Dresdenê têm yanî ew ew şûlê totla wext divêtin. Te te kontakt divêtin te te yanî te nasî divên di harîkarî te bikin. Diaspora Kurdî alîkariya we dike kek Mihemed Tanrîverdî vê derê. Ne alîkariya we dikin bi rastî. Mesela em tenê bar nexin ser milê we weke perên Kurd. Pişt ji we re lazim e ne? We berî niha ez dibêjim Seyran Xan got. Piştek ji we re lazim e. Milyona Kurd li Almanya hene. Ez dixwazim hûn ji xwe re pişt dibînin yanî pişta we heye bi rastî. Pişta me heye em tehkinê ez tehkim Memedî Çi tişt hebin em gelê ku du bikin harîkarî teben yê heyn bes me hinde tişta jî Mehmet tevkîrek dî heye û min tevkîrek dî heye mesela em nika sehkinê ew sîtuasyona mişkîla li Filistînê û Îsraîlê tevkîra me tiştek dî ye ya Mehmet tiştek dî ye bes em her em Kurd in vê tem xwe bikine êk ser tişta Kurda. Ji ber hindê wext divêtin me. Çiqas lazim e wext lazim e. Binêr temaşevanê nija. Qasim dibêje wext ji me re lazim e. Wext gelek lazim e. Kak ez ê hinekî arîkar min birim her du ji partiya keska. Her du ji partiya ke eslan gerek me me xeletî kir zanî gerek bû me Jiyan û Qasim her yek ji wan daniya cihekî din her du ji yek partiyê ne. Seyran ji partiyeke din e. Ez kerem kim. Yanî binêr ez vê ji we re bêjim. Nefikirin tenê partiyên Kurdî ne li hev in ha. Partiyên ne xelk wer texmîn dike ku tenê partiyên Kurdî ji hev. Mişkilet navbera wan de hene. Problem û pirsgirêk navbera partiyên Ewropî de jî hene. Lê dîsa ba tiştek nabe yanî. Lê em di demokrasiyetê de kak Dilbixwîn ferqa demokrasiyetê çi ye ji rejîmê dî? Em bi hev re guftûgo dikin. Em ne li hev jî bin, nerînê me ne di her tiştî de weke hev bin bes em guftûgo li ser gelek pirsa dikin. Lê ez dibêjim gelek gav Divin ji bo ku helwesta Kurda di Almanya de jî were pêkinin. Ez dibêjim ji sala 21 ve piştî gelek Kurd ketine di parlament de û Kak Qasim jî weke endamê parlamenta federal dikare roleke baş bileyzê bêhtir Kurdê di parlamentê herêmî de û di parlamena federal de ev civata îro jî spas ji bo Roda û ku me gihande hev dibê gavek di vî alî ve ji bo ku em bi hev re weke tu bêjê grûpekê çêkin em mêzin li ku derê tu dikarî piştgiriyê bike em bikin. Seyran dixwest çêk bêje piştre ez ê werim cem we. Birêz Elbixwîn ev her du ji partiyan keskan e ji partiya CDU'yê me. CDU ne kesk û CDU ne. Belkî belkî ev vê dîbêtê de em bikin dostê hev tişek nabe. Na na em ji xwe li Schleswig-Holsteinê ji xwe em dostê hevdu ne me koalîsyon bi hevdu re heye ema dixwazim du xala dîsa bînim ser ziman ji ber ku her du parlamenterê me jî behsa Baerbock dikine gelek dibêjin ku gelek zîrek e ji bo Kurda gelek tişt kiriye ema divê em rastiyê jî bînin ber çav yanî yek gotin e û yek jî kirin e ez her tim dibêjim yanî ez dikarim wek siyasetmedar ez gelek soza bidime Ama dema were ji bo hikûmetê yanî dema miro vê tiştê bixwaze bike divê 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 ew hebe. Ez karim mînakê bidime ji bo xelkê me yê Rojava jî. Mesela gelek xelk telefonên hû didin min an jî ji mêl ji bîra min re tê dibêjin ku îraşa me çawa çêbê. 2015 gelek însan hê Cinsiya xwe nestandine, hê ne diyar e î çawa çêbe. Piştî vê hikûmetê hûn ê me rêkîne tu hûn wek belkî hûn jî hûn zanîne gelek nû nîqaş tên kirin. Yanî ê kîşkan mileta em ê rêkîne nû hikûmetek nû ê werê avakirin. Bi rast e ev hikûmet heta çend heftî maye destê destê Grûne SPD û FDP de bû. Ama berê piştî wê ê bikeve destê CDU, CDU û destê SPD de. Yanî divê em hêdî em vekîne ku wek Kurd em dikarin çi bikin. Berê heftîkê me pêşniyarek me da ji bo xelkê Sûrî. Yanî em dema behsa xelkê Rojava dikin divê em behsa Sûrî jî bikîne. Me got ku niho li Sûrî rewş rastî jî xirab e. Yanî hikûmetik hatiye ser de. Gora me, gora CDU'yê ev hikûmet hikûmetik yanî ew însanên ku niho Yanî behsa hikûmeta dikine, ev însanên radîkal in, berê li DAIŞ'ê de bûn. Niho jî dixwazine ku Sûrî pêş bêxine. Yanî ev însan ji bo me însanên xeter in jî. Yanî em wek Partiya CDU jî vê dibêjine. Ewropî hîn Ewropî pê dihesin ku xeter in? Gelek xeter in. Em behsa wê jî dikin. Berê çend roja li Parlamena Schleswig-Holsteinê de civînek jî çêbû. Yanî yanî li Em wekî Partiya CDU em va tişta dibêjîne. Ji ber ku em va tişta dibînin me dît ku qetlîama li hemberê Eleviya tê kirin, rewşa xelkê me yê Sûrî hê ne diyar e. Me pêşniyar da li Berlînê. Me got ku niho xeter e, em dixwazin însanên ku hatîn li Schleswig-Holsteinê em wan hûn naxwazîn dîsa deport bikîne. Mixabin ez ji ber wê yekê hûn her du jî vê deme belkî hûn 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 bi partiya xwe re jî biaxivîne. Ev tişt hat redkirin. Eynû wisa ji bo Yêzîdiyan, me li parlamena Schleswig-Holsteinê de me biryar da ku em Yêzîdiyan dîsa deport nekin. Em nakîne jî. Ema ev tişt yani gora qanûnî divê biçê Berlînê, Berlîn divê biryarê bidê. Û li wek Qasim jî gotî ji bo me tamam hewe li biryar hewe daye, Ama hê jî Yêzîdiyên xelkên me yê Rojava dîsa zî deporta heye. Mesela Wezîra Derve ya Almanyayê muhîm e. Almanya welatekî gelekî girîng e li Ewropa. Mesela destûrek çêbû kek jiyan mesela te dît. Destûrek çêbû ez bar dikim nêzîkî 40 madde bû. Heft kes endamê komîteyê hatin hilbijartin. Destûrek pêşkêşî Sûriyê kirin. Min got ne mafê Kurdan ne pêkhateyan. Tiştek tê de nehate parastin. Ewropa Helwesteke cidî li hemberî wê destûrê nîşan neda bi rastî hîç behs jî nekir. Amerîka baştir behs kir. Ez vê ji we re bêjim. Ewropiyan Ewropiyan ti helwesteke cidî li hemberî wê destûrê nîşan nedin weke ji wan re zêde ne girîng be. Destûra pêşerojê ya Sûriyê çawa be jî ewqas ne meseleyê. Kek Mihemed deqeyekê kek Qasim. Kek Belê bi rastî wek kek Akîf zî xeberdana xwe de anî ziman Kurdên diaspora. Ev destûra Colanî qebûl nakin, red dikin bî hema hema hemî. Ji ber ku baweriya kesî nayê. Îro Newroz e, bi rastî Newroza, coşa Newroza îsal 2025 li Ewropa, li diaspora û li Kurdistanê her çar perçeyên Kurdistanê tesîrek pozîtîf Pêşveçûna Rojavayê Kurdistanê tesîrek pozîtîf lê kiriye. Piştî hilweşandina dîktatoriya Esad em viya dibînin Rojhilatê Kurdistanê, îro li Bakurê Kurdistanê û Rojava û diasporayê zî gelek herêma Newroz tê pîrozkirin. Li vê qadê sibê bi banga civaka Kurd li Almanya û Ravenda Kurdistanî bi hezara kes ê bên û piştgirî ji bo Rojavayê Kurdistanê bînin ziman. Lê em dixwazin yekrêziya Kurdan Rojavayê Kurdistanê xurt be û Kurd zelal kin zelal bikin ku çi dixwazin. Hêzê xwe yên eskerî belav nekin, hêzê xwe yên siyasî belav nekin, wan xurt kin, wan bikin yek û bi yek dengî ji Şamê, Şam were Qamişlo an ême biçin Şamê bi yekdengî daxwazê daxwazê xwe bînin zivan. Ev bo me gelek girîng e. A duyemîn li Almanya wek hûn zanin du milyon Kurdên diaspora, nîvên Kurdên diaspora li Almanyayê jiyan dikin. Potansiyelek gelek gelek girîng e. Ev mesaja Serok Barzanî îro ji bo Kurdên diasporayê da û taybetî şahiya Newroza sibê û rola diasporayê anî zivan em gelek pê serbilind in. Em zanin ku hevdîtina Serok Barzanî û General Mazlûm Ebdî tesîrek pozîtîf ser civaka me kiriye. Diaspora viya dişopîne, em alîgerê vê ne. Ez dixwazim du gotina ser sazî û parlamenterên Kurda bêjim. Hûn wek zanin 23 meha Sibatê hilbijartina Parlamentoya Federal çêbûn. Heft parlamenter jin û mêr êk dibêjin em Kurd in ketin parlamentoyê. Ev ya serkeftiyek diaspora ye cara yekemîn e diaspora Kurdî li Almanya û di eyaleta de zî wek Seyran Xan û gelek parlamenterên Kurd hene. Em hewl didin ku alîkariya wan bikin îsal ber bi zivistanê parlamenterên eyaleta bicivin wek rêziya xwe pêk bînin, bidin û bistînin ji bo mafên Kurda meriv baştir bikaribe biparêze. Kak Akif, me behsa aliyên Kurdî kir, kak Mihemed behs kir. Hinek hevdîtin çê, mikrofon. Hinek hevdîtin çêbûn, meselen General Mezlûm Ebdî li gel Serok Barzanî civiya, piştre bi telefonê axifîn. Serok Barzanî her demê jî piştgiriya xwe nîşan dide. Lê aliyên Kurdî divê çi bikin kak Akif? Aliyên Kurdî. Ji bi taybetî di vê dema hestiyar û hesas de ji aliyên Kurdî çi tê xwestin? Yanî eger li deverekê kêr bige hestî û qedera mirov li ser masê be, yanî qedera mirov hatibe nuqteyekê wisa hesas de û hestiyar de. Rojavayê Kurdistanê îro demeke wisa pir hestiyar re derbas dibe. Heger vê demê de mirov nekare partiyên siyasî li ser tiştên hûrgiliyan rawestine û tiştên esasî şûn ji bîr bikine, li ser guhê xwe re bavêjine, xetayeke dîrokî, kêmasiyeke dîrokî dikine. Lê ez dixwazim nuqteyekê bijim, berî demekê ENKS û Qesed wana hatin cem hevdu, lihevhatinek çêkirin. Her lihevhatin ji nelihevhatinê çêtir e. Ji bo vê yekê jî mirov di dîplomasiyetê de, mirov di siyasetê de gavekî mirov carna du gava şûn de tavêje ji bo mirov gavek kare gavekî pêş dihere. Menfîet û berjewendiyên me yên netewî Niha li ser her tiştî re ne. Ji bo vê yekê partiyek bêje ka şansê min, ka para min, ev ne dema ku em para munaqeşe bikin e. Ji bo yekê demek hinek ser re derbas bû heta karîn bigihên hevdu li dawiyê karîn bigihên hevdu îtîfaqek çêkirin pîroz e. Em piştgiriya wê dikin weke Kurdên diasporayê em piştgiriya her pêngava vê pêngavê dikin û van gavên hatîn avitin dikin. Û em hêvîdar in ku wisa dewam jî bikin. Lê ez dixwazim nuqteyekê bijim me kekê Dilbixwîn. Berî demekê ez û kekê Memed û kekê Şîfa Barzanî Konfederasyona Revenda Kurdistanî me sohbet kirin, me munaqeşe kirin, me gote gelo mirov dikare ji bo Rojavayê Kurdistanê çi bike? Yanî Kurdên diasporayê dikarine çi bikine? Rabû me got dawiyê me gote me got divê ille em Kurdên diasporayê razayî nemînine yanî. Heger em îro ranebin em kengî rabine. Berde çû. Wextê çû çû pey nekeve êdî. Lê niha destê me de ye madem firset destê me de ye em vê firsetê çawa dikarine binirxînine. Ji bo yekê me bi hev re biryar da me got em çi bikine gerek mil bi mil dil bi dil hevgirtin ji bo Rojavayê Kurdistanê. Me got yani em divê hemû her çer her sê perçê Kurdistanê yê dijî piştgiriya Rojavayê Kurdistanê bikine ji bo bikaribe ji vê îmtîhana henê yani ji bo bikaribe ji vê astengiyê derbas bike. Vê carê mafê me yani eger em zorê dikin ez ji te re rastî bêjim me niha Kurdên diyasporayê gava radibine ser xwe li ser erdê guhertina çêdike. Nexwe çima ne Hakan Fîdan were li Sûriyê bêje yan jî li Sûrî re bêje, hikûmeta Sûrî re bêje mafê Kurda bidine wan. Çima çimkî heger li Sûriyê de teqiya, heger Kurdên Sûrî teqiyan kîna wana teqiya li Tirkiyê de ti aşîtî pêş de naçine. Em vêna baş bizanibine. Bêje li Tirkiyê jî vêna baş dizane ama tişta ji bo me ya muhim ew e em Kurdên diyasporayê bi bi sedhezara bi milyonan e. Em Kurdê diyasporayê sibî li vê sahanê de li vê qadê de em ê îspat bikine ku dexta ji me tê xwestin, dexta ku ji me tê xwestin em li ser hikûmeta Şamê bikin em ê bikin. Ya dîtir jî mafê xwe bi rastî bi destê xwe em ê bi xwe bi destê xwe vebînin. Em ê bi xwe bi xwe bi destê xwe vebînine û em ê piştgiriya gelê xwe li ser erdê bikine. Heger îro em diyaspora em niha weke hûn dibînin heger em diyaspora karekî nekin em sibî nika ti kar ji me nayê xwestin. Yanî ji Rojavayê Kurdistanê re heger em îro karekî dikine em îro dikine. Heger em nekine rojekî dîtir ji me nayê xwestin ku em bikine. Ji bo vê yekê sibî mil bi mil, dil bi dil ji bo Rojavayê Kurdistanê em ê sloganê dibînin Newroz 2025 hevgirtin ji bo Rojavayê Kurdistanê. Girîng e bi rastî yanî Diyaspora Kurdî vê carê ji bo Rojavayê Kurdistanê deng jê were. Ez nuqtekê bêjim heke dil bixwîn. Dibe ku Newrozê berê Newrozên şahabî na Newroz wisa Newroz Newroza xwezayiyê ye, roja xwezayiyê ye, roja mirov govenda bigire, şahiyê ye. Lê belê Newroza îsal Newroza serhildan e. Serhildan e. Bawer bike em ê Kurdên diyasporayê ranewestine heta em heqê xwe nastînine. Û Şam divê baş bizanibe mafê me neyê wergirtin yanî mafê xwe negirin em ê Kurdê diyasporayê li kolana bine. Bêdeng namînin? Na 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 bêdeng namîne ne mumkin e. Ez bi xwe şexsî jî em hemû jî muttefiq in bi hev re em bi hev re hemfikir in. Ku em ê nesekinine heta em mafê xwe bi destê xwe neynine û firseta niha li vê demê de em da hikûmeta Şamê zeîf e. Dexta ku em dikarine bikine hikûmeta Şamê mecbûr e serê xwe li ber bitawîne. Çimkî heger li Kurd nesekinine, heger Kurd rabine ser xwe, Durzî jî dikarin rabin ser xwe, Elewî jî dikarin rabin ser xwe, pêkhatên dî li Sûriyê hemû dikarin rabin ser xwe, hikûmeta Şamê lingê wê bilerize. Ez rastî bêjim. Îhtîmal e hikûmeta Şamê gavê paş de bavêje tiştê ku Kurd dixwazin qebûl bikin. Mecbûr. Mecbûr e. Ez ji te re bêjim wekî dîtir ti çara wê tune. Tenê ez bêjime bi çend gotinên Bismillahirrahmanirrahîm û em hemû hemû Misilman in û em nizanim çi ne têrê nake. Em hemû hemwelatî ne, nizanim heqê me mehfûz in têrê nake. Me sada destûrê xweşik dîtine yê yê Sûrî jî û gelek deverê dî jî li dinyayê destûrê gelek xweşik hene gelek şîrîn hene. Lê belê ew destûrê henê têrê nakine. Destûrê ku mafê me tê de cih negire Ew destûr kêrî me nayê. Baş e. Tiştekî din kamîre bîne. Kamîre bîne. Saetekê me dirêj kir temaşevanên hêja. Saetekê me ev dîbeyta dirêj kir. Plana me ew bû saetek be lê ev e me kir du saet. Ji dûr de jî hatine. Mîvanên me gelek ji dûr de hatine. Mîvanên ku li vê derê ne jî gelek ji dûr de hatine. Meselen nizanim kamîra nîşan dide nîşan nade ev cil û bergê Efrînê ne. Efrîn e. Dahol û zirna Efrînê ye. Kêfxweş bûm, bawer dikim sibe li gora xuya ye ne kek Mihemed yanî sibe wê bi deh hezaran Kurd werin yanî. Binêr Newrozê dest pê kir îro lê sibe li vê derê şahiya Newrozê dike. Saet çend dest pê dike? Saet 12 heta heftê êvarê li vê derê Newroz dest pê dike. Em jî li vê derê ne ha. Hesab bikin ji xwe re. Rûdaw li vir e, Rûdaw romaleke rêk û pêk ji we re pêşkêş dike. Hem tîma me ya Almanya hem jî ya Hewlêrê Kurdistanê em ê ji we re romaleke gelekî baş. Sibe bînin ser ekranê, bira çavên we her demê li ser ekranên Rûdawê be temaşevanên hêja. Bilê em ji ku derê hatine li vê derê vê romalê ji we re pêşkêş dikin yanî vê vê dîbêtê. Baş e. Mîkrofon kesek dixwaze tiştekî bêje. Deng tiştek nabe Nîna. Kît a wî camêrî wê demê cil û bergê Kurdî hatiye. Spas bo bo Rûdawê û bo vî cemawerê amade bûyî. Ez xwe bide menasîn ez Nadir Doxatî me sekreterê Komîta Giştî ya Konfederasyona Revenda Kurdistanî me. Em xêrhatina we hema dikeyn. Ev Newroza îsal me bi navê Konfederasyonê û Civaka Kurd me li dar xistiye ji bo piştevaniya Rojavayê Kurdistanê. Bangewaziya me Bo gelê me yê Kurdistanî li Rojavayê Kurdistanê bi yek deng û bi yek rêz û bi yek dest biçine Şamê mafê gelê Kurd destûrê Sûriyeyê dahatî de binivîsin. Okey. Duê min peyamek heye bo nûnerêtma ê parlemanên Almanya. Kak Qasim ez nasim û hevalê dîn e. Min em hez kên bi tir peywendiya bi wan keyn da bi tir piştevaniya wan bikin wek Konfederasyona Revenda Kurdistanî. Me pîrozbahiyek bi navê Federasyonên Almanya me bi wan nivîsiye. Heta niha me nekariye em telefonê wan peyda kin an WhatsAppê wan an Facebookê wan me virê kiriye bi rêya Messengerê me virê kiriye negiheştîne, nedîtîne. Em hez dikeyn bi tir peywendiyê me hebin da bi tir em bikarîn xizmeta wan bikin ew jî bikarin piştevaniya me bikin. Em di hewceyî wan în, ew di hewceyî me ne. Baş e. Spas bo we. Serkeftî Serçavê min, bi xêr hatî. Wekî din kî yê dixwaze biaxife? We bide vê xanimê Nîna, zehmet nebe. Vê derê. Destpêkê de xêrhatina tîma Rodav dikin. Serçavan. Bi germahiya qada Newrozê, agirê berxwedanê em gelê xwe yê bi romet silav dikin û temaşevanên hêja û em gelê xwe yê hemiyê îro dûr rê kişandî û hatî li vê dê hazir bî. Em hemiya pîroz dikin, em hêvîdar in Newroza 2025 a bibe Newroza azadiya Rojavayê Kurdistanê û ya her çar parçeyê Kurdistanê. Ez vê perçe helbestê jî diyarî tîma Rodaw dikim. Dirêj e yan kin e? Na ne kin e. Bira kin e tamam kerem ke. Mizgîn bidin bin desta agir îro serbest e. Mizgîn bidin bin desta agir îro serbest e. Navê kawa bi rext e, tac û dîwan û text e. Agir hildin bi hev re, welat bigirin bi yek re. Amed Hewlêr Çarçira Qamişlo evîna dila. Newroza we pîroz bin, hîn gelek bi xêr hatin, silav û rêz. Tu jî bi xêr hatî. Gelek çepikan lê xin. Gelekî spas. Tu ji ku derê bûyî? Ez nivîskar Emel Hesen, xelka Rojavayê Kurdistanê min ji herêma Koçer a, Dêrika Rengîn. Dêrikê ya, Dêrika Rengîn. Dêrikî, Dêrikî gerek bêjin Dêrika Rengîn. Koçer in. Kî hebû wekî din? Kî wekî din hebû? A zehmet Doktor Welîd Şêxo kerem ke. Berî her tiştî bi xêratina grûpa Rûdaw dikim. Kak Dilbixûn gelek spas destê we xweş bê. Duwem jî sereke ez pîrozbahî li Kurd û Kurdistanê dikim her çar parça Kurdistanê. Newrozê we pîroz bê û ez destxweşî li li grûpa amadekariyê Newroza sibe dikim bû yanî navekî gelek Balkêş hilbijartî ku hevgirtin ji bo Rojavayê Kurdistanê belê ev navekî gelek pîroz e ji ber ku Rojavayê Kurdistanê di ev sala 2025 li pêşiyê guhartin pirî mezin in berê xwe di azadiyê ji Efrînê heya Dêrikê Înşallah bi ser kefê. Her her wisa hî sal bi rastî wekî em temaşe dikin yanê Newrozekî gelek balkêş bû li hemû deverê Kurdistanê ji her parça Kurdistanê jî. Carek din spasiya we dikim, bi xêr hatina we dikim. Xanim, keç, jin, xanim li vê derê kî heye? Mîkrofonê nîna zehmet be, ev keşkek li wê derê rawestiyaye. Kurdên me çi dibêjin li wir? Dibêjin. Ji Efrînê heta Dêrîkê. Sînorê Rojavayê Kurdistanê ji Efrînê heta Dêrîkê hesab bikin yanî. Ne? Hema dibên ji Efrînê heta Dêrîkê sînorê Rojavayê Kurdistanê ji Efrînê heta Dêrîkê yanî ku coğrafî hinekî wisa ber çavê wan ji bo ku zelal bibe. Sînorê Rojavayê Kurdistanê ji Efrînê dest dest pê dike heta Dêrika Hemko. Heta ku de Eyndî werê. Yani qesta mebesta min herêma Dêrîkê ye. Kerem ke. Spas. Ez spasiya Rûdawê dikem ku ev roka em hemî Kurdê di Ewropa şeyên Newrozê hefleka Newrozê bikin li bajarê Koln em ev Kurdê di Ewropa hemiyê dixir vebîn ne ku tune li Kurdistanê bîtin li hemî cîhanê me hemiyê xwe xir vekirî hemû Kurda li hemû parçe Kurdistanê her çar parça û em gelekî di keyfxweşîn ku em şin welatê Elmanya bi hefleka Newrozê cêbecê bikin. Spas. Gelekî spas. Wekî din kî hebû? Kî hebû wekî din wî alî berî berî wê wî ka bide zehmet nebe bide diktor. Bişeke. Fermo kerem ke. Birem nave min Doktor Henan Abdulmenan e lê esasî Henan Çirûs e. Serçavê min doktor, xêratî. Kurmenc Erfîn. Xêratî. Xwestina min ge Kurd bi ne bi tenê herin. Gerek Kurd Hew û ewê di zitî Hafiz Esed û zitî Beşêr va ê di wana Elewî va û ê di Duruzî gîb hev ra bi destikî herin wê çaxê kanibin tiştikî di dustûr de gîb hev re bikin. Yek yek bi çûn tiştî pir va ew nakin. Ew xwestina min e yekemîn e. Doktor çend sal in li vê derê yî? Ez dora 42 sal in li vir im. 42 sal in. Baş. Wekî din kî hebû? Kerem ke. Roj baş kak Dilbixwîn ez Derxan Fermano me ez dengê êşa miletê xwenî Kurd li Ewropa ez diyar dikim bi rastî yekbûn sereke Gerek miletê Kurd bib yek. Efrîn ev heşt sal dargirker e. Serê Kaniyê Girê Spî. Gerek em êşa ve hesî bacara ji bîra nekin. Berî çend roja Kûbanê neh însan hat şehîdkirin. Heft zarokê biçûk laş perçe bû. Gerek em Kurd bihesin bê çi bi serê. Ew çilo dibêjin Sûrî welatê me yî em jî bêjin Kurdistan bi ser her tiştê re yî. Welatê me heyî, zimanê me heyî, tarîxa me heyî. Gerek partiyê Kurda bibin yek. Tişna bi Sûrekî gerek uxtak Sûrî welatê me gi zimanê me hiqûqê me tiştê me çî bikin em dibêjin Colanî bi hezara bi seda wek Colanî hatin destûr li ser kêfa xwe besa miletê Kurd yekbûna xwe çêkin ez wekî endamekî partiya CDU me. Were vê derxam were vê derê. Vî camêrî belkî hûn nas bikin. Were cem min. Ev derga me temaşevanên hêja. Ev aye li ku derê çalakiyek ji bo Kurdan hebe ev li wê derê ye. Ne? Li ku derê? Ez rih û canê xwe Li ku derê? Li ku derê? Li ku derê? Bi qasî pozê derziyekê xizmetek ji bo Kurdan hatibe kirin, ev camîra li wê derê çalakvanekî xwebexiş. Gelek spas kak Dilbixwîn bi rastî. Li gel siyasetmedarên Kurd, li gel serokwezîran, li gel wezîran li Almanya li her derê tê dîtin. Gerek parlamenterê Kurd te bibin parlamenê. Rastî gerek hûn dengê. Kek Qasim. Ez hesiya jî nas dikim, ez jî wek endamê xalo gelek spas ji karê we re bi rastî. Ya hakim ez wek Kurdekî dilbiêş im. Min êşa we, êşa miletê Kurd, êşa Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî û Kobanê û Qamişlo û Amûd û Dêrikê, ê hesî perça Mehabat û Hewlerê û Amedê ez êşa ez dengê we mim, ez êşa dengê we mim. Pirsa te çi ye ji wan? Pirsa min yekbûna xwe çêkin. Ez ez jî endamekî partiyê min ku Ewropî ew dixwazin karê xwe bicî bînin. Ti carî naxwazin mesleheta xwe dimeşînin. Ez yekî wekî endamê hertim Kurdiyata berî her tiştî ye. Kurdistan ser her tiştî ye. Erê em ji warên bikin em jî endamekî partiya we bin. Tiştê xwe setê we hanin întîxabata tişt bes ya mum sereke welatê xwe Ev welatê me hatî dagikin ser destê dijmina de gerek Kurdistanê me bi hertim biaxivin bê welatê me Kurdistan ser her tiştê ez bêjim bijî Kurd bijî Kurdistan wê hertim derxam di xidmeta miletê xwe de bi wê êşa miletê xwe bikî dinya alemê. Bijî ji we re, bijî Newroza we, Newroza we û miletê xwe hemû pîroz bin. Gelek Dilxwîn, gelek gelek spas. Serçavê min. Te her hevî dergam bijî. Min te baş e. Bijî. Kî kî li vê derê heye biaxife? Keçik pêşî em dorê didine keç. A dayikek li wê derê dayika Kurd. Ya dê were vê derê ya dê were vir. Were vir. Were vê derê cil û bergên Kurdî lê ne maşallah binêre. Em hez dikin bêtir ew biaxivin, hinek pirsên wan hebin pirsan bikin. Evaya ev kabil yadê de were. Tu bi xêr hatî. Tu ser çavê min yadê, tu bi xêr hatî. Tu ji ku derê? Ez Dêrikê me. O ji Dêrika Hemko ye. Erê walla. Ji tu çend sal in virî? Were vir yadê were vir hinek. 11 12 sal e. Maşallah navê te bi xêr. Wesîla Diya Elî. Wesîla Diya Elî nêzîkî 11 sal 12 sal in li vê derê ye. Elhamdulillah. A. Tu zanî em got daxwazî me heye. Bêje. Me divê yekîtîkek ji Kurdan re çê bibê. Kurd bibine yek û dewleta Kurdî jî çê bibê. Me ev divê. Tu ji partiyê Kurdî çi dixwazî yadê? Min dewleta min divê bibine yek. Bibine yek. A bibine yek bibine ew nebine yek dewleta Kurdî çê nabe li Sûrî. Wê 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 wilo mênine bin desta de. Ma ev divê ji Kurda Kurd hemû çik xwe bikine yek û bikine destek heta Kurdistana xwe çêkin. Ya bira gerek gerek partiyê Kurdî li te gudarî. Erê walla ev em vê dixwazin. Em vê ji Kurda dixwazin. Ma çi ferqa Kurda ti kes nabêje ev ev e ev her Kurd in. Rast e. Erê Xwedê de baş e. Ser çavên min bi xêr biçe cih. Bi xêr here. Wekî din kî hebû li vir? Kî hebû? Berî her tiştî ez xêrhatina kanala Rûdaw li bajarê Almanya li bajarê Koln dikim û Newroza Gelê Kurdan ez pîroz dikim li bajarê Almanya. Bi rastî tiştekî giring bala min dikişîne. Ez hêvîdar im partiyên Kurdan nakokiyên xwe yê qirêj dev jê berdin. Dengê miletê xwe bigihînine Şamê ji bo mafê gelê xwe ji Şamê wergirin. Heger ku miletê Kurd dengê xwe neke yek deng, Destê xwe nekê destê hevde. Rastîn weke Cigerxwîn gotê em ê herin yek bi yek. Silav û rêz. Pirs pirsê we hene pirsê we. Kî dixwaze pirsê bike? Ka li vê derê kesek heye dixwaze pirsê? Baş e. Di sêrî de Were vê derê ji bo kamîra te bibîne. Li vir tarî ye. Bêj. Di sêrî de Newroza 2025 em li gelê Kurd û Kurdistaniya pîroz dikin. Newroza hemû gelê Kurd pîroz be. Ez bi navê Komara Koma Zozan û Koma Armanc em we pîroz dikin. Bi rastî Xelkê ku derê? Ez xelkê Efrînê me, xelkê Kurdistanê me. Kurd Kurdistan Efrîn û Qamişlo û Kobanê hemû yek e. Ez Kurdistanî me, ez çayê Kurmênc me, ez ji Efrîna birîndar me. Ez dîsanî carek din dibêm bi navê Komela Koma Zan û Koma Armanc Newrozê li gelê Kurd em hemû gelê Kurd pîroz dikin. Newroza we pîroz be. Bijî Kurd û Kurdistan. Sax bî gelekî spas. Wekî din kesek ma yan nema piştre tu neaxivî? Hûn şiklê we weke hev e. Birayê hev ne dişibihin hev min got belkî berê axivê bi rastî. Ez dixwazim tenê tiştekî tenê bibêjim. Bergî xêrhatina we dikim. Hûn ji Hewlêrê heta vê derê hatin. Tiştê ku bala min dikişînê Ev Newroza îsal Newrozeke cida bû. Ji Efrîn de heta Dêrikê. Me bala xwe dayê kê gelê me gelekî bi hêrs çûne ser Newrozê, bi hêrs çûn agirê xwe darxistin. Ji bo ji bo keda va kesana îro enekesê û û PYD jî li hevdû rûniştin, bi hêvî me tiştekî baş ji nava wan derkevê. Ku ev Newroza me bibe du Newroz. Ev şahiya me bibe du şahî. Spas bo we. Spas sax bî ez hez dikim keç biaxifin keç. Doktor tu berê axifî. Xanimek biaxife. Were vê derê baştir e ji bo ku. Tamam. Êvara we giya bi xêr, rêz û silav. Serçava. Qenat Rûdaw silav û rêz ji bo we min xwe gandime rojê hiro. Ez Komala Komazan gelek gelek spas dikim. Her bijî Komala Koma Zozan û ez ê niha bi dengê xwe ez ê gotinekê bêjim. Ez ê şairek wek şairek bêjim. Şair? Erê wek ne şairekê. Ino wek erê yek çiçik erê. Dî şiyar be keça Kurd. Dî şiyar be keça Kurd li hêviya te yê bajar û gund. Zulm û zulmê dibare li ser wan şiva tarî tim hêvare. Bi şew tu ji wer re bibe rûnî ji erdê bi jîr re bibe kanî. Bike xebat bike kar bike qêrîn bike hewar. Li Efrînê hedimî dîwar li hêviya te yê zarokê binê konan û gultî karî zîndanê neyar. Spas dikim. Gelekî spas. Gelekî spas. Binêre Kek Akif ez dixwazim em ê piştre careke din werin cem cem xelkê. Binê ez tu zanî mesele girêdayî siyaseta Bakurê Kurdistanê ye. Pêvajoyek îhtîmaleke mezin e dest pê bike. Kengî dest pê dike, çawa dest pê dike ez nizanim lê wiha diyar e ku wê pêvajo dest pê bike. Destpêkirina pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê wê çi bandora wê li ser rojava Bi hev e pir girêdayî ne. Gelek girêdayî ne çimkî hin dizanin e yanî cîranên me Pêwendiyên wan bi me re niha ne musteqir in, pêwendiyên wan bi me re ne li ser esasên saxlem in, pêwendiyên wan bi me re zarar in. Yanî li ser esasê şaş nêzîkbûn li ser Rojavayê Kurdistanê hene. Heger pêvajoya aşîtiyê li wir dest pê bike, aramî li Tirkiyeyê ava bibe, yanî li Tirkiye û Kurdistana Tirkiyeyê ava bibe, Rojavayê Kurdistanê aramî lê tê raxistin. Ji bo vê yekê heta dawiyê bi hev ve girêdayî ne û hêviya me ew e ku bi rastî pêvajoyeke aşîtiyê ya rastî li Bakurê Kurdistanê dest pê bike û ji bo bikaribine yanî ew bandora wê ya erênî li ser Rojavayê Kurdistanê çêbe, ew gefên ku heta niha li ser Rojavayê Kurdistanê hene sivik bibine yan jî ji holê rabine, Rojavayê Kurdistanê bikaribe bi xwe çarenûsa xwe bi destê xwe binivîse. Em Kurdên Bakur in, Kurdên Başûr in, Kurdên Rojhilat in, Kurdê Rojava ne. Em her perçek xwedî xisûsiyatê taybet in, taybetmendiyên me yên cuda hene. Em hemû bi hev ve girêdayî ne û em hemû piştgiriya hevdu dikine. Pêvajoyek li wir heger bimeşe bi rê ve biçe, bêguman em Kurdên Rojava jî, Kurdên her sê perçeyên din jî piştgiriya wê pêvajoyê dikine. Çimkî bi erênî bandora xwe li ser her her sê parçeyên din jî dike, bi giranî Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê jî dike. Rola Serok Barzanî dikare roleke çawa be? Bi rastî ez vê meraq dikim. Serok Barzanî ez bar dikim heta niha roleke gelek erênî leyîstiye. Roleke gelek nerm, roleke gelek çi bêjim yanî pireke gelek pêwîst e di vê demê de. Çimkî gava gef li ser Rojavayê Kurdistanê çêdibine divê hinek hebine yanî rîspiyên me hebine, rêberên me Kurdan hebine ku bikaribine vê gefa henê hinek tansiyona wêna daxînine xwar. Ji bo wê pêwendiyên wan yên navdewletî û pêwendiyê wan bi dewletên cîrana re dihêle ku wê tansiyonê dikarin wê tansiyonê hinekî daxînine xwar ku agir me hemûan nav xwe de nebe yanî. Heta niha di navbera hêzên me yên Partiyên me de jî Cenabê Serok Barzanî kareke roleke mezin leystiye. Ji bo wê de ji bo wê yekê jî ev hev çi peyma ev lihevatinên dawiyê di navbera NKS û Qesedê de jî rola Cenabê Serok Barzanî tê de mezin e. Ji bo wê yekê yanî rola ku dileyîze mirov em pîroz dibînine, pîroz dibînine û em gelê Rojavayê Kurdistanê jî em gelek baş dinirxînine û hêvîdar in ku ev rola henê dewam bike û ez bawer dikim em Mezlûm Ebdê jî li aliyên dîtir Qesed û Mezlûm Ebdê wana jî baş guhdarî cenabê Serok dikin û baş dizanin bi hev re bidin û bistînine. Ev pêwendiyên wisa erênî Tesîra xwe, bandora xwe li ser doza me tevê dike. Ji bo yekê em muhtacê vê nane, em Kurdên diasporayê jî piştgiriya vê pêvajoyê dikine, piştgiriya rola cenabê Serok jî dikine. Tiştekî pirs bikim. Mesela şeş parlamenterên Kurd piştgiriya pêvajoya aştiyê kirin. Heft bûn ne? Behsa pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê dikin. Heft parlamenterê Kurd piştgirî kirin. Dengê ambulansê bira biçe. Kek Qasim dengê baş nepîst. Tiştek nabê ji ber ku kek Qasim bi rojiye rojiya xwe hîn fitara xwe venekiriye ne. Me hema bi rastî me rê neda ku fitara xwe vekê bi heqê te li me kek Qasim. Ne tu westê ji bûye ne? Ne mişkîle ne mişkîle. Bo Rûdaw û bo Kurdistanê. Zor spas. Bo ji bo Rûdawê ji bo Kurdistanê dibêje ne problem e yanî fitara xwe dikare bike paşîv. Tiştek nabe. Hûn amade ne ji bo yanî deklarasyoneke bi vî awahî ji bo Rojavayê Kurdistanê jî beyannameyeke gelekî girîng bû ji bo pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê. Hûn dikarin tiştekî wiha ji bo Rojavayê Kurdistanê jî bikin? Taban em şên bes întixabata Elmanya ev ne ne sê heftiye. Em nûke em nizanin kî dê bit wezîr. Em nûke em nizanin kî dê kî dê yanî ew wezîrata ew dê çawa bine êk. Endamên parlamentê Kurdê nîyê hatine tê de ewlîka vê sehkinê maleke divên, amilê divên, hemî tiştê divên. Yanî ez dibêjim înşallah heyva şeşê heftê em şên em şên şûl bikin kamê û em şên dengê xwe jî Kurdê parlamentarya endamên federal parlamentê Elmanya em em baştir û mezin bikin. Yanî çekê weqit weqit û çek sebir hebin. Mesele bi zeman ve girê dide weke Ewropiyan difikire hêdî hêdî dibêje ecele nekin sebra we bira ev e. Boçî hêdî Muşkila hêdî? Kurdan jî sebra wan tune dibêje yek bû parlamenê mesela bû parlamenterê federal yan jî bû parlamenterê Ewropa divê ecele hema tiştan bike ne? Kek kek Mihemed Kerem ke. Min got ez alîkariya Kek Qasim bikim rast dibêje. Bi rastî grûba parlamenterên Kurd li Parlamentoya Federal niyet kiribû ku plan kiribû ku îsal meha Nîsanê biçin Kurdistanê, serdana Başûrê Kurdistanê bikin. Hilbijartin çêbû. Piştî du sê hefte hikûmeta nû li vê derê ava dibe. Me gelek cara Behsa îro Serokwezîra Derveyê yê Almanya Xanim Annalena Baerbock kir, vaye CDU bi partiya SPD re ê koalîsyon çêke û îhtîmalek mezin 99% Friedrich Merz ê bibe Serokwezîrên Almanya nû û Auswärtiges Amt yanê Wezareta Derveyî tradîsyonel dikeve destê sosyaldemokrata. Yanî sosyaldemokratî bimeşînin. Ji bo wê gerek em dîqet bikin bi rastî sosyaldemokratên Almanya polîtîka dijî Kurda heta niha meşandine. Gelek cara dostên Tirka bûn, Tirka derketine. Ji bo wê girîng e ku em em bişopînin, dîqet bikin û wezîfek girîng dikeve parlamenterên Kurd li parlamentoyê û wexta ku serdana Kurdistanê bikin payîzê biçin Rojavayê Kurdistanê zî. Em wek civaka Kurd li Almanya me gel wan plan kiribû em ê alîkariya wan bikin gel wan biçin Rojavayê Kurdistanê îhtîmalek yani grûba parlamentera gerek li hev bike navê wê jiyana Kurd li Almanya meha september september an zî oktober Wextek biçin ê biçin Rojavayê Kurdistanê. Meha nehan meha dehan yanî plan dikin biçin Rojavayê Kurdistanê. Tiştekî din min xwest bizanim. Mesela behsa diaspora dikin yanî mebesta min ne diaspora Kurdî tenê yê li Almanya. Rast e hejmara Kurdan li Almanya zêde ye lê diaspora li derveyî Almanya kek Mihemed. Revenda Kurd li derveyî Almanya roleke çawa dikare bibîne? Diaspora yanî wexta em diaspora xelkê dinêrin bi rastî diaspora Rola xwe wexta ku bilîze diaspora Kurd gare rolek gelek gelek girîng bilîze wek perçeyek Kurdistanê kare rola xwe bilîze warê dîplomasiyê de, warê aboriyê de, warê siyasetê de yanî em dibînin keç û xortên me her qada jiyanê de gihîştine siyasetmedar in, doktor in, gelek hêja ne. Ev ya qezencek gelek gelek mezin e. Yanî ev ya bi nayê bi pere nayê hesabkirin. Ji bo wê gerek em qîmetê bidin van. Ev dengê wan bilind bikin, bibin dengê wan, yekîtiya wan biparêzin û ev diaspora bikaribe rola xwe ser siyasetê bilîze. Yanî rola xwe ser aboriyê bilîze. Kurd bi rastî. Em piçek dereng mane, kêmasiyê me hene lê diaspora Kurd şiyar dibe û rêxistinên me gelek qîmetê didin. Em hêvî dikin rojên pêş diaspora tesîra xwe ser siyaseta cîhanê bike û em Kurd bigihên armancê xwe. Seyran Xan hûn ê hûn ê biçin Rojavayê Kurdistanê? Xweş bû ev. Kurdên Rojava mîvanperwer in yanî û li bendê ne bi rastî. Kurdên Rojava heta niha şandeke Cidî ya parlamenterên Kurd li Ewropa neçûne Rojavayê Kurdistanê. Mesela diçine Başûrê Kurdistanê lê heta na neçûne Rojavayê Kurdistanê. Dilbixwîn yanî wek siyasetmedarên Kurd divê em biçin her çar parçeyê Kurdistanê, divê em dîroka xwe, divê em problemên insanên li wê dê divê em baş nas bikîne ku ji bo em bikarin li parlamentoyê de bibîn dengê we. Yanî heke em va tişta nebînîn heke ez bawer dikim ê gelek zehmet jî bê ji bo parastina wan jî. Ez hêvî dikim ku em bi hemî hevdû re yanî hem yê federalê hem jî yê dibêjine yê Landtagê jî em hemî bi hevdû re yanî em hev em herin Kurdistanê ji ber ku ev mecbûrî ye ji ber ku divê em biçin wê dê divê em dîplomasiya xwe em xurttir bikîne. Tenê ez dibêjim vê grûbê de ne tenê divê siyasetmedar hebin. Însanên ku yê bikaribin deng ji bo diasporê jî hebin, divê ew jî cihê xwe nav de bigirine. Yanî divê grûbek berfireh hebe gora min ji bo ku em bikarin bi hevdû re xebatê bikîn. Mesela em xebatê ji bo xelkên me yên em li parlamento ji bo xelkê me dikîne ama xelkên mînak Wek Kurdische Gemeinde Deutschland ev jî ji bo xelkên me yên Almanyayê diasporaya jî rolê gelek mezin dilîze. Divê xebatên me jî bi hem Vereinan re yanî civakên wekîya Kurdische Gemeinde jî divê em xurttir jî bikîne û hele hele herî tiştê herî muhim divê vê grûbê de ne tenê Kurd tê de hebine xelkên me yên Alman jî hebine. Ji ber ku em parlamenterê Alman în. Yani em Kurd în ema em parlamenterê Alman Okey, hûn parlamenterên Alman in, hûn Kurd in di parlamena Almanyayê de ne. Li derveyî parlamenên Almanya, parlamenterên din yên Kurd, yên ku li derveyî Almanya dimînin, meselen hûn dikarin bi hev re karekî hevbeş bikin ji bo Rojavayê Kurdistanê? Meselen Mesela ku li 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 Îskandinavya ne, li Brîtanya, Kurdên zîrek di parleman û saziyên Wan welatên Ewropî û Skandinavî de hene. Qet we heta niha tiştek kiriye bi hev re? Li Ewropiya li Ewropayê de yanî herî xurt Elmanya ye hûn wek dizanîne. Yanî em jî li vir em zêde xurt in û gelek Kurdên me jî li vir dijîne. Wek birêz jî got du milyon zêdetir Kurd li vê dê dijîne. Rast e li cihên dîtir jî li Elman Ewropayê Kurdên me parlamenterên me jî hene. Em ewilî divê xwe li Almanya rêxistinî bikîne ji ber ku temsîliyata me jî vê dê gelek gelek barê me jî gelek gerîng girîng e. Tabî kî heker îro jî yanî bengawazî jî em dikarin ji bo parlamenterên me yên li Ewropayê jî em dikarin bikîne ku mirov bi yek dengî, bi yek zimanî, bi yek çandî mirov bi hevdu re here. Ama tişta herî baş heker ev delegasyon biçe Rojava ya jî biçe Kurdistanê divê delegasyonek berfireh bê. Kek Qasim meselen Em niha behsa ez ê werim cem te pişta jiyan mijareke girîng heye. Mesela em her demê dibêjin Ewropî divê mafê pêkhateyan biparêzin. Kurd jî li benda vê yekê ne. Pêkhateyeke sereke ye Kurd li li Sûriyê. Beriya em werin li vê dîbêtê me got yanî resmî bi awayekî fermî nifûsa Kurdan li Sûriyê 15% ye. Eger em Kurdên dema Eyûbiyan bihesibînin ku Kurdên Şamê ne, Îhtîmala rêjeya Kurdan bigihê 20% 25 î. Yanî reqemeke gelekî mezin e li Sûriyê. Eger sozên Kek Qasim, eger sozên ku Sûriyê, rejîma nû ya Sûriyê sozên ku dane Ewropiyan ew soz pêk neanîn wê çi bibe? Ez bibûre me gerek. Deng ne? Yanî meselen eger Soz Ewropiyan sozên ku ev rejîma nû ya Sûriyê sozê ku didine Ewropiyan ser mesela parastina pêkhateyan, parastina pêkhateyên olî, ayînî, netewî soz dane. Eger ew soz pêk neanîn Ewropa wê helwesta wê çi be? Bêdem sehkinî ka hikûmanî Sûriye çi divêtin û gelek gelek muhîm e em gelek ku dubaxivin. Ji ber hindê jî hin hin muhîm bî û girîng bî evê heftiye. Wezîretê Elmanya Sûriye vekir. Ji ber şnîka em şên gel hikûmanî ya Sûrî em baxivin û vêt hikûmanî jî Sûriye bizanitin em ê kontrol kin em ê vê vêt em bizanin ew pore ew ji Elmanya têtin ji Fransa têtin Spanya ji Îtalya ji hemî dewletên Ewropa tên çi li wan para dê çêbitin û heker û heker em bibînin Kurd netêdanin em bibînin Felah netêdanin em bibînin jinik Ne tê danin em bibînin Yêzîdî ne tê danin em em piştî hingê ewan para em ê stop kin em hêdî em çi para em hêdî nadin wana ji ber ji ber hingê jî wezîra Elmanya Annalena Baerbock du car ev sala çûwêrê di gawana baxivitin me divêt em harîkarî we bikin bes harîkarî jî ne em wisa ne harîkarî jî vêtin hemî şebê Sûriya Gel bitin, gel we bitin û vêt in hemî şe'bê Sûrî ên bikbine êk deng. Kurd. Rast e. Okey yanî parastina mafê hemû pêkhateyan gelekî girîng e lê bêtir Kurd ji bo Kurdan Kurd girîng in li wê derê. Kek jiyan min xwest vê bizanibim. Meselen tu weke ku weke Weke koçberekî ji şer reviyayî hatî vê derê ne? Ji berî şerê Sûrî hatime Almanya. Şerê Sûrî mebesta min yanî. Te dît em weke Kurd ji beriya şerê Sûrî dest pê bike jî em koçber hatî vê derê. Meselen tu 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 rola revenda Kurd çawa dibînî? Li vir yan li welat? Ez dibînim bi rastî kak Dilbixwîn hê bêhtir derfet heye kar bike. Karê dibê baş e lê ez bawer im biryara Sûrî bê civaka navdewletî wê neçê serî. Çima? Ji ber ku gelek ciza li ser rejîma Sûrî, ser dewleta Sûrî heye. Ev rejîma nû hatiye damezrandin ser lîstê terorê ne. Hikûmetê Ewropî gotin em ê gav bi gav bavêjin. Gavek ji cem me, gavek ji cem rejîma Sûrî. Revenda Kurd li vê derê û diyaspora Kurdî weke kesê di nav parlamenta de divê rola me ku ew bê ev gavê ku li Sûrî têne avêtin werin şopandin, mêzênin. Mafê miletê Kurd tê de tê parastin. Mafê pêkhatiyê dî li Sûriye hene, kêmnetew hene. Kesê kêmnetew li Sûriye heta niha ditirsin jiyana wan di xeterê de bê. Ji ber wilo ez bawer dikime hê gelek kar divê were kirin. Bi taybet jî Kak Qasim anî ziman got divê yek weke yekî parlamenter de dît ez jî sala 2021 ketim di perleman de cara yekem. Derfet divê jêkî re heta yek cihê xwe bikirê. Lê mixabin ji bo pirsgirêka kurdî dem nema heye. Ji ber çi? Ji ber niha ev rejîma nû li Şamê dixwazê destê xwe dêne li ser hemû dewleta Sûrî. Dixwazê destûrekî ava bike ji bo pênc saliyê weriyê. Ev gavê têne avêtin, mixabin piştî salek du salê dî belkî bibê gelekî paş ketiye. Yek nema karibê vegerînê. Ji ber wilo gereke yek niha ve bişopênê û daxwaza mafê xwe li welat bikê û li vê derê rola me ew bê em piştgiriyê bikine. Ez weke xwe dikarim bêjim dan û standinê min bi welat re qut nebûne. Ez her wiha dişopênim çi çêdibê. Ez dixwazim ku ez zanibime ev gavê têne avêtin di praktîkê de jî pêk tên. Yanî wextê ku Colanî yan Ehmed Şera dibêjê miletê Kurd parçeke ji Sûriye Baş e, çi mana wê naye heger di destûrê de ne wê imzakirin, miletê Kurd heye li vê derê. Çanda Kurdî û zimanê Kurdî li herêmê ku Kurd tê de bêhtirîn in. Hatiye parastin yan nehatiye parastin? Mixabin heta niha ez nabînim di praktîkê de mafê miletê Kurd li Sûriye, li Rojavayê Kurdistanê hatiye parastin. Mîdya çawa ye kak? Meselen mesela mîdya Skandinavî, Swêdî ez dizanim baş girîngiyê didin pirsa Kurd li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê, Fransî her wiha, Brîtanî her wiha. Medya Rojavayî bi rastî cidî ne lê medya Almanî girîngiyeke weke tê xwestin dide pirsa Kurd. Mixabin ez nabînim wê giringiyê di dinê de ne weke wextê ku Kurd şerê terorê dikirin, şerê DAIŞ'ê dikirin, herdem di çapemeniya Almanî de te didît behsa Kurda dikirin, weyneyê şervanên Kurd li ser çapemeniya Almanî û ya Ewropî xuya bû. Lê niha ez dibînim ne weke wê naye. Lê ez dixwazim bênime ziman jî karê ku Rûdaw jî dike yan çapemeniya Kurdî dike bi zimanê biyanî, bi zimanê Îngilîzî. Îngilîzî bi zimanê Elmanî rola wê ne heye. Ez dizanim wextê ku ew şerê ku niha ew êrîşa ku li Kobanê bûyî behsê hate kirin di hinek çapemeniya Elmanî de ji ber ku gotin çapemeniya Kurdî aniye ziman ev êrîş hatiye kirin. Ji ber wilo ez bawer dikim roleke siyasî jî dileyîzê rola Tirkiye li ser çapemeniya Elmanî naxwazin gelekî êrîş bikine ji ber ku rola Tirkiye di Sûriye de û di Rojavayê Kurdistanê de jî bandora wê na gelekî mezin e. Ji ber wilo ez dibêjim bêhtir divê werê kirin, divê werê axeftin, divê em di perlemana de behsa pirsgirêka Kurdî bikine. Her wiha wexta ku ser penabera werê axeftin gereke Yek bêje okê Ewropî dixwazin penaberê Sûrî ê krîmînêl yan kesê ê ku li vê derê kar nakin vegerine Sûrî, vegerine welat çênabe yek vêna derbas bike bê şert û merc. Divê ku di Sûrî de demokrasî çêbe, divê mafê pêkhatiya werê parastin heta ku yek li ser axeftinê bike. Lê ev kar ne wilo tê serî divê yek kar bike jê re. Baş e. Li vê derê li vê derê kamîra diçe ser kanî. Ev dahol û zirne li vir in. Meine Handy vielleicht steht auch. Dahol û zirne xelkê Efrînê ne, ne? Kannst du mir auch Wasser Niha xwe dixwazin di vê dîbêtê de li dahol û zirnê xin. Ne da ne niha xwe hazir kin. Dema ku em gihîştin dawiya vê dîbêtê êdî hûn def û zirnê lêxin ne niha. Dengê min tê we? Deng tê? Aha. Pişt re xwe baş hazir bikin, werin ser hev, def û zirnê xwe germ bikin. Dema dawiya dawiya dîbêtê de hûn ê êdî lêxin ne niha. Kek Akif Em behsa sibe dikin ne mîkrofonê zehmet nebe. Me behsa sibe dikin. Her kes dibêje Newroza mezin kek Mihemed. Bêguman keda te tê de mezin e Kurdî Şegî Mindê Konfederasyona Diaspora Kurdî Revenda Kurd li Ewropa li Almanya karekî gelekî mezin kirine bi rastî destê we hemûyan yek bi yek sax be. Kesên ku heta niha meselen biryar nedane werin vê Newrozê. Ecindeya sibe çi ye? Hûn ê sibê çi bikin? Wê mesaja we, peyama we ji bo vê Newrozê çi be di vê Newrozê de? Berê Newroza me ne li ser esasê ku şahiye hatiye girtin. Li ser esasê ku xwepêşandan e. Yanî em sibî xwepêşandaneke çandî li dar dixine. Qêrîna xwe diyar dikine ji bo Rojavayê Kurdistanê. Bi sedan xebatkar hene, xebat kirine. Bi sedan in xebat kirine, kedeke mezin dane. Dezgehên me, partiyên me yên siyasî hema bêje hemû, serî heta binê hemû di nav de ne. Û pêwendiyê me heta me Bi kekê Mazlûm Ebdê wana re jî çêkirin, me xwest peyamê wana jî hebine di vê çalakiyê de. Yanî bi rastî bi her awayî me hewl da, em hewl didine ku hevgirtinek be yanî Kurd li vê qada henê de di vê Deutscher Werft de yanî li ser çemê Rheinê em dixwazine bibine sembolek, bibine Nimûneyek yanî ji bo hevgirtina gelê Kurd li her deverê. Îca sibî programeke me gelek dewlemend heye, hunermendên me gelek dewlemend hene, mêvanên me hene, partiyên me hene, dezgehên me hene, gelê me ji her deverê tê bawer bike. Sibî gelê me ji Awusturya tê, ji Swîsra tê, ji Holanda tê, ji Belçîka tê, ji her derê têne bi basa têne, bi trimbêla têne di rêyan de wê Bisekinine, govenda di basê xwe de bigirine. Yanî sibî rojeke netewî ye. Bi her yanî bi her awayî sibî rojeke netewî ye û em hêvîdar dikin em bibine merheme belsemê li ser birîna Rojavayê Kurdistanê. Ge li vê derê min kincî kurdî dîtin. Ev kêleke doktor ev e keçika. Dikarî werî? Were vê derê. Ez ji min re bira ev xanima were vir. Ev cil û bergên kurdî yên xweşik. Û pira cem te be ev mîkrofona min heye, ev a min e. Were vir. Ev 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 a te ye. Ev çi ne ev ana? Tu ji ku derê yî? Ez navê min Awaz e û ez ji Kobanî me. Ji Kobanî, ha ji Kobanî ye. Ev çi ne Awaz? Ev çi cil û berg e? Ev cilê Ev çi ye? Mesela ev a ev a zer. Ka were vê derê. Ev çi ne vana? Ev çi ye? Wala navê wana nizam. Nizanî? Na. Ev çi ye? Va kemer, kember e. Kember e. Em dibêjin kember. Ev jî navê wê tiştek e. Îşxor in nizanim Kobanê wella min jî navê wan ji bîr kir. Çi ye ê wan zane çi ye? Were ti jî were were vê derê. Were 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 were. Were ev çi ne vana binêrin. Ev bile cil û bergên cuda cuda yên herêmên Rojavayê Kurdistanê ne. Tu ji Kobanî bûyî? Erê. Awaz ne? Erê. Te ewa Kurdistanê jî xerît nexşeya Kurdistanê jî xistî awaz bide. Nav tu ji ku derê? Ez ji Efrînê me. A binêre ji Kobanê ji Efrînê. Cil û bergên wan ne wek hev in ne? Ne sedî sed. Ev çi ne vana cil û bergên te? Şe'r jî yê Kobanê şe'r heye. Heva nizanim ber dibêjin kileh nizanim çi ye wela nizanim. Bes heva kember e. Kember e? Erê. Ew çi xeftan e? Heva xeftan e erê. Ew jî keras e? Aha kiras. Ji ku derê te hatiye? Ez ji Efrînê me, ez ji Holanda hatim Amsterdam. Binê ji Holanda ji Amsterdamê hatiye. Ji xwe re hesab bikin kek Akif behs kir yanî. Tu ji ku derê hatiye Awaz? Em Zolingen hatine. Zolingen. Zolingen, Zolingen hatine. Xweş in cil û bergê we. Sibê hûn ji xwe hûn sibê li Newrozê ne. Gelekî spas. Wekî din ez dixwazim bi rastî hinek cil û bergên kurdî yên cuda nîşan bidim. Ev ev xorta, ev xortê Efrînê were, were pêş, were pêş, şerm neke. Ev jî yê Efrînê ne. Tu ji ku derê hatiye? Ez Efrînê me. Tu ji Efrînê yî? Tu ji ku derê hatiye vir? Li Stuttgart. Stuttgartê hatiye, Stuttgart, Stuttgart jî ne nêzik e, dûr e. Kî Stuttgartê hatiye vê ji vir? Stuttgartê hatiye, ew ji Stuttgartê hatiye. Ev jî were ev keşka, were vê derê, were pêş. Ev, ev, were vir, were vê derê. Ev ne koma Zozan. Ere koma Zozan. Koma Zozan çi karî dike? Koma Zozan koma reqsê ye, koma koma muzîkê ye, koma reqsê ye. Em ji Holanda hatine. Aha, ev çi ne vana? Ê reqsê ne. Ê reqsê ne vê govendê ne. Erê. Tamam gelek spas. Wekî din kesek dixwaze tiştekî bêje. Were, were vê derê. Were vir. Were vir, tu jî were. Ah, te dixwast çi bêjî kerem ke. Xêrê hatî pêşî ez dixwazim xêrat na. Ser çavê min, tu jî bi xêr hatî. Ji ku derê yî te? Kêfxweşin. Go me yekî wek te maşallah ji Xwedê nas kir. Em ji Kurdistana Sûriyê ne, ji Rojava ne. Vê kamerê binêre. Ji ku dera Kurdistana Sûriyê? Kurdistana Rojavayê. Em ji em ji Hilêliyê ne. Ji Qamişlê ji Hilêliyê ne. Ji Qamişlo ji Hilêliyê, Hilêliyê nas kirî. Te Hilêliyê nas dike. Nas dikim. Tu ji ku derê bûyî? Ez ji Dêrika Hemko me. Ew ji Dêrika Hemkoyê telefonê ji Dêrika Hemkoyê. Çend sal in hûn li vir in? Ev ket sala dehê de. Yani teqrîben deh sal. Neh sal in. Çend sal in li vir î? Ê me ev bû 37 salê me em li vir in. 37 sal in li vê derê. Navê te bi xêr? Navê min Gulîstan e. Gulîstan 37 sal in li vê derê ji xwe re hesab bike. Em hîn venegeriyane Sûrî me ti carî ji xwe em hatine me hîn Kurdistan nedîtiye. 37 sal in hatiye û venegeriyaye tu çima vir digerî? Xwedê malbat hemil vir e. Xwişk û birayê min hemil vir in. Derfet çênebû em Înşallah tê vegerî. Vegerin înşallah. 37 sal in hatî hîn hîn venegerê yanê 37 sal in li vê derê din. Tu dixwazî çi bêjî? Xwişka Mistefa me bir Ser çavê min dixwazî çi bêjî? Ser Ne? Bêje dixwazî çi bêjî? Ez dixwazim Newrozê li hemû miletê xwe yê Kurd pîroz dikim û li miletê me yê her çar parçeyê Kurdistanê em gelekî serbilind in ku ev Newrozekî wilo mezin li li vir ji bo Kurdê diaspora we çêkiriye bi rastî em gelekî em dixwazin ku her sal bi Wan camêran çêkiriye wala em tenê hatine wan camêran nav Newroz hazir kirine kek Mihemed û kek bi rastî gelekî gelekî westiyan em bi hev re bûn gelekî westiya me dîtin em piştgiriya wan dikin yanî ji roja destpêkê de Rûdaw em piştgiriya wan dikin em dixwazin ev Newroza mezintir derbas be. Rast û em dixwazin daxwazîk me jî heye em zanin pê gelekî karkî pir mezin e mero Newrozkê wisa çêke bes em em dixwazin ku em bêjin her sal bes em zanin pê her sal wilo çê belkî çê nebe ji bi înşallah çê Belkî her sal baştir çê be. Belkî înşallah em dixwazin bi rastî. Ev tecrûbaya we ya yekemîn e. Yekemîn e bi rastî. Karekê we mezin. Xanima Delal te Xwişka Kurdistan e. Belê gelek spas em xêr hatina tîma Rûdaw dikin. Ez Kurdistan Elî me. Em weke sê çar grûpin hene Komela Rewşen Bedirxan, Gulên Axin em bi hev re kar dikin. Em grûpek jin li diaspora bi rastî spasiya mamosta Akif û mamosta Mamed û va Mêvanê hêja dikin ser sera û çava hatîn. Me jî karekî baş kir bi rastî bi hestên netewî û bi hêzeke xurt weke dayikên Kurd, weke jinên Kurd me karekî baş di vê amadekariya vê Newrozê de kiriye. Belkî me digote kî Newrozeke ji bo hevgirtina Rojavayê Kurdistanê, dirûşma wê jî mil bi mil, dil bi dil hevgirtin ji bo Rojavayê Kurdistanê her kes dirabû. Ji ber her kes Bi rastî her kes daxwaziya we û xewna we û hîviyê we yekgirtina hemû xelkên Kurdistanê bi taybetî bi taybetî rêber û serokê me û yê serperiştiya kar û xebata siyasî dikin kar û xebata sivîl dikin û em jî wek dayikên Kurdistanî li diaspora ev ne cara pêşiye kak Dilbixwîn got cara pêşiye mamosta Akif bi rastî kar û xebata wî Karê wextî rûxandina sedsaliya Sykes Pîko de her wiha piştgêriya referandoma Kurdistanê de her em pê re bûn, her em weke dayik û jinên Kurdistanî bi tevayî û bes bi rastî bi taybetî em karin bêjin em yê Rojavayê Kurdistanê bêhtir em bi hestê germbûn em têne de ji ber îro Rojavayê Kurdistanê birîndar e. Em dixwazin û bangawaziya xwe digihênin serok û rêber û mercayê gelê Kurd Pêşmerge û Serok Barzanî ku li me xwedî derkeve û vê carê ev birîna Rojavayê Kurdistanê bi serxwebûnê û bi azadiya azadiya Kurdistanê bê dermankirin. Ev hêvî û daxwaziya her dayikekî ye, her jinek Kurd e, her zarokek Kurd e. Ez bi vê helkefta pîroz Newroza 2025 li gelê Kurd pîroz dikim, li Serok Barzanî pîroz dikim, li Pêşmergê Qehreman pîroz dikim, serê xwe û bejna xwe li ber dayikê şehîda ditewînim. Em çavê zarokê wa maç dikin, wa bi xwîn û xwêdanê Saykî Spî xweşkand û nexşekê nû Kurdistana mezin wê were darxistin. Bijî Kurd, bijî Kurdistan. Her bikin. Gelek spas. Mala we ava hûn her hebin. Nûçeyeke ji we re pêşkêş bikim. Ez li ku derê bim? Nûçe li wê derê ne. Exbar, xeber li wê derê ne. Profesor Doktor Îlhan Kizilhan xelata şanazî ya federalî ya Almanya standiye. Bêguman ne ê yekem e. Berî wê Mehmet Tanrîverdî jî xelata şanazî ya federalî ya Almanya standiye. Pîroz be bi rastî kek Memet. Bijîn Hesen jî keçeke me ya ji Qamişlo ye wê jî ev xelat standiye. Ji bo Îlhan Kizilhan, ji bo kek Memed û Bijîn Hesen bi rastî hûn jî şanaziya gelê Kurd in ku hûn xelatên wiha ji xelatên wiha mezin yên şanaziya federalî ya Almanya distînin. Kek Memed girîngiya vê xelatê çi ye? Meselen ji bo hûn çawa dikarin vê xelatê bikin wiha bikin ku bikeve xizmeta Kurdan? Bi rastî nasname me Kurdî ye yanî wexta ku dewleta Almanya vê xelatê dide ji bo karê sivîl, ji bo karê civakê, xizmeta civakê wexta ku meriv bike û xelk viya baş bibîne û meriv were pêşniyarkirin ev xelat dê danîn lê em perçeyek vê civakê ne, civaka Kurd in. Min ê xwe wexta xelata xwe stand min got ez viya hîbeyê miletê Kurd dikim. Yanî ji ber ku ez Kurd im, ji ber ku ez Kurd im gotiye ew pirika ava dike ji bo xebata întegrasyonê de, ji bo wê xelatek ji bo Kurdayetiyê ye. Ez wisa dibînim. Bi vê minasebetê kek Dilbixwîn ez zanim li Almanya hikûmet ê niha ava be. Almanya rolek mezin dilîze di Yekîtiya Ewropayê de dewletekî herî mezin e. Bi rastî daxwaz û hêviyên me ji dewleta Almanyayê hene. Almanya û Fransa pêşkêşiyek polîtîkak nû Rojhilata Navîn bike. Ev dewlet yanî Yekîtiya Ewropa, dewleta Îsraîl, dewleta Amerîkayê bibin garantörên ji bo pirsa Kurdî ji bo ku em mafê xwe dest bixin û a baştir e Kurd bi yekrêzî federalîzî federalîzmê ji bo Rojavayê Kurdistanê biparêze. Ez hêvî dikim. Û em hewl bidin siyasetmedarên me li vêrê ne, êk ne li vêrê ne zî, em ji wan re bêjin em dawa bikin dewleta Almanya rolek baş bilîze. Xweş bû. Gelekî spas kek Mihemed zor zor spas. Xelas edî binêre tiştekî ji we re bêjim. Wiha me plan kiribû ku em tercûmanekî ji kek Qasim re bînin. Li ez belkî ez dibêjim tercûmanê me yê sîmoltan niha li Hewlêrê li bendê ye ku kek Qasim bi Almanî biaxife ew jî tercûme bike lê binêrin. Te dît? Min got min ji Sabir re got berpirsê me Sabir Yasîn berpirsê me yê Almanya û Ewropa min got kek Sabir kek Qasim were em ê wiha bikin ku Almanî jî ji bîr bike bi Kurdî biaxife. Min Kurdiyê te gelekî xweş bû. Pêwîstiya me û tercûman û wergêr nema. Binêrin êdî em digihên dawiya vê dîbêtê hêdî hêdî em wisa hinekî xweş bikin def û zirne dahol li vê derê Hazir in, ez nizanim kek şivan li wir bin ronahî ji bo wan baş e yan na. Werin cem min, werin cem min, werin cem min, werin cem min, rêzê bigirin, werin vê derê. Wela hemû fantaziyên kek Akif in. Ser çavê min hûn hemû bi xêr hatin. Çawa ne hûn erê cil û bergê we gelekî xweş in. Ev kumê te ka were binê. Kek Xelîl. De werin vê derê, hinek werin vê derê, hinek werin vir, hinek werin vir. Werin vî alî, werin vî alî. Werin vî alî. Werin, werin pêşt, werin pêşt, werin vî alî, werin vî alî. Werin vî alî. Werin vî alî. Yan jî hinek werin vî alî. Hinekî paş de werin ji bo ku mîvanê me. Pişt. Werin pişt ji bo ronahî em dibêjin. Baş e, ez ketime nava wan. Ez Zanim li daholê xim ne jî zanim li zirinê xim. Binêre qet. Wellahî ez qet nizanim vî karî. Ji vî Tê me re nan jî ne. Ji vî ez ev ev çi ye ka deqakê berî her tiştî. Ev çi ye kek Xelîl? Ev çi ye ev ana çi ne? Vêra dibê. Deqakê. Eh. Vêra dibê. Zaman ke zaman hindik ma. Ev kum e. Kumê qilik eva lalişê temsîl dike. Ev jî meşleh e. Ne baş. Meşleh e. Ev jî xençer e. Ev jî xençer e. Ew jî şelwerê şelwerê Efrînê ye. Efrînî van kincan gelek de baş e. De baş e. De hûn ê niha çi ji me re lêxin? Em vê dîbêta xwe vê programa xwe bo xelas bikin. Çawan? Binêrin lêxin çawa? Zirne kar neke. Bise bise acele. Çünkü de cemaati Adam aldı arabaya. Serkan abi. Uh, give me a good shot. Please. Mikrofon ne yaptı? Adam arabayı aldı gidiyordu. Take the, the camera higher. The camera higher please. Şivan belki میانەکان دەناسنەوە؟ تەواو لە جەونێرەوە. Bitmedi daha devam ediyor. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Abi bitirelim şunu. Kesiyorum abi artık. Abi kes artık. Kapat abi kapat. Ja. Just open the mic. Give me. Definitely very. Have a. No, no, leave it there. Kak Şivan, kak Hêmin ka? Tu li gel kak Sabir diçî?